Ev semînar û komcivînê tên li darxistin ji alî partiyên bira komkirina siyasetmedar û rewşenbîr e arman jê peydakirina aliyatê li pêşxistina Encûmena Niştimaniya Kurdî. Encûmena Niştimanî wekû sîwanekî rewan û nerîtiya gelê Kurd xwedîket û xebat û helwestekî kurdperweriyê bi rastî lê li ser dirêjbûna krîza Sûrî û li paşxistina peydakirina çare siyasî ji bo Sûrî û deverên Kurdî bi giştî ez bêjim tiştê siruştî em di pir kêmasiya de derbas bûn. Lê encûmen wekî nûnertiya gelê Kurd bi rastî xwedîketek û helwestekî kurdperwerî baş e. Lê em îro bi hewcedarî hin nerînin li ser aliyatê peydakirina got encûmen xwe ji van astengiya û ji van kêmasiya cêwaz bike em hacetî lêvegerekin bi nerîneke rûyakî neqdî mewduî got em karibin encûmena xwe aktîv bikin, em karibin aliyatên nûjen jê re peyda bikin got encûmena me ji wir û bêtir karibe xizmet.